Beşa me ya mêvana de em gihîştin. Îro mijara me her wiha tesewuf e. Îro mijara me wêje ye, edebiyat e. Ku ev tesewuf, ev em bêjin hunera medresê ya jî em bêjin di hunera ku medresê de tê dayîn, medrese çawa li dinyayê yanî çawa li Tirkiyeyê tev bela bû. Îro me behsa van yekan bikin. Bi taybetî hinek nav hene dertên ku em di vê bernameyê de behsa wan nekin çênabe. Yek ji wan ew e ku Maleyê Cizîrê ye ku Maleyê Cizîrê wê dîwana xwe ya şaheser, wê dîwana xwe ya ku bêhempa ku li ser dîwana hemiye ye. Îro em ê behsa wê bikin. Îro em ê behsa Ehmedê Xanê bikin ku ew berhema Memo Zîn ku li pêşiya me ye ku dema behsa dîrokê dike, behsa wê demê dike ku meriv dixwîne wê herikbariyê, wê demê berhemaka gelekî hêja ye. Her wiha Feqiyê Teyran ku hinek navên ku belkî hûn cara yekemîn bibihîzin ku her wiha vê bernamê de ew navên ku em ê bilêv bikin li nava hevalê xwe jî çîrokê me jî derketin. Me nava hevalê xwe geran de kesek nizanibû ku em ê behsa wan kesan bikin. Yek ji wan ew e mesela Hüsamettin Ali El Bitlîsî ye. Belkî we navî bihîst be hinek ji we belkî we navî bihîst be. Em ê behsa wî bikin. Çelebê Hüsamettin heye. Çelebi Hüsamettin ku a dîrok wek bêjin çîroka me ji vê dest pê dike. Em ê di nava bernameyê de jî behsa vê yekê jî bikin. Li ser vê mijarê bi taybetî û zanin ku di vê qadê de di qada wêje edebiyatê de her wiha di vê tesewufê de kesek heye ku li ser wê serê xwe zaf lêşîne xebatê wî gelek hene li ser vê meselê jî gelekî hûr û kûr dibe ew jî Akademisyen Nesîm Dor ye îro jî li stûdyoya min e. Hêjayim tu bi xêr hatî. Nav xêre de bî. Tu baş rehetî înşallah. Hêjayim dema ku ez te dibînim ya rast Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran, wêje, edebiyata Kurdî, di warê qada Kurdî de ew tiştên ku berze ne, wenda ne, ez dibînim ku ew dibêjim ku ew kesek heye be lêkolîna wan bike, derxe holê, her wiha tê hêjayê min, te ser çavê min re hatî. Ser serê min re hatî. Hêjayê min malûm e em behsa mala dikin, behsa behsa edebiyata Kurdî dikin, wêje dikin, ya rast cara yekemîn mala tê dikeve bîra min. Bernama me ya ewilî de ku me çêkiribû, dîsa heman vê wek nîzîkê vê gotinê hebû, cenabê te jî behsa vê yekê kiribû. Gotibû yanî şahesereke dîwaneka yanî bi rêk û pêk e ya mala ye. Malûm e divê meriv ew kê mala jî baş zanibe. Mala çi gotiye, dîwana xwe de çi gotiye, çawa hatiye wê qadê 30 sal medreseya medreseya sor ku ders daye. Ev di medreseyan de dema hêjayê min di dîrokê de meriv temaşe dike, meriv lê dinêre medrese ji qadekî derketine derketine qadeka dinê. Yanî gelek însan tesîra xwe girtiye piştî medresan, Naqşîbendî, tarîqat derketine. Ev çawa belav bû hêjayê min? Yanî male li mizgefta xwe, di medreseya xwe de, di hucreya xwe de dersê xwe distandin, dersê xwe digirtin. Ev çawa wisa belav bû li hemû Tirkiyeyê û kete nava gel? Tişkî çawa bû wê heyamê, em hinek behsa wê heyamê bikin. Bele. Ez berî her tiştî spasiya te dikim ku te ev mijar anî rojevê. Ya rastî tu mafdarî dema me behsa tesewufê dike, behsa wêje û dîwanê dike. Cara ewil navê Melayê Cizîrî tê bîra mirov. Lê tiştekî xwezayî ye lazim e ku em bêjin. Însanekî weke Melayê Cizîrî derketibe di wê serdemê de pêwîst e ku pêşiya wî jî hebe. Yanî weke mucîzeyekê însan dernakeve. Lazim e pêşiya wî hebe ew derfet û bingeh hebin ku heta Melayê Cizîrî perwerde bibe û were ber çava. Îca bûyî vê qasê em dibînin ku pêşiya Melayê Cizîrî jî ew derfet û îmkanên tesewufî û yê wêjeyî hene. Di encamê de însanekî wekî Melayê Cizîrî perwerde bûye û derketiye û hatiye ber çava. Çi ne ew bingeh, çi ne ew derfet, çi ne ew ew pêşiya wî ya teorîk û an pratîk lazim em li ser va biştexilin. Mijar zehf berfire ye. Mijarekî berfire ye. Mijara tesewufê û taybetî di nava Kurdan de tesewuf çawa bela bûye û çi ekol û çi nûnerên tesewufî hene. Ev mijarekî zehf berfire ye. Îca mo nizanim û ji ku derê dest pê bik. Mimkin e ku mo ser navenda biştexile. Mesela. Eger ku em ser navenda biştexilin, wê demê du qonaxên sereke. derdikeve ber çava. Ew qonax pêşiya Xaliditiyê û piştî Xaliditiyê. Yanî ekola Xalidî Neqşebendî. Belê. Pêşiya Xaliditiyê çi derfet û bingeh hebûn û ev derfet û bingeh çawa hate guhertin ev mijareke serbixwe ye. Kîjan bingeh hebûn, kîjan navend hebûn weke Hemedanê, weke Urmiye, weke Şehrezorê, weke Amedê, weke Amêdiyê, weke Cizîrê, weke hin navendê dî. Ev pêşiya taybetî pêşa ekola Xalidîtî û Neqşebendîtiyê ev ekol ev navend hene. Piştî Xalidîtiyê navendên dî derdikevin holê. Weke Şemzînan yanî Nehrî welatê Seyîd Taha Nehrî û Şêx Ubeydullahê Nehrî em bêjin. Weke Basret weke Tawîla Şêx Osman Siraceddîn Tawîlî mesela li wir derketiye. Weke dîsa Cizîr weke navendê dewam dike. Hin navendê di weke Paloyê, weke Xezneyê, weke Erwasê, weke Nûrşînê. Ev, ev navendên he piştî ekola şaxa Xaliditiyê derketine holê. Em dikarin li ser va navenda biştexilin. Weke dî em dikarin li ser malbata biştexilin. Dema em behsa tesewufê dikin hin malbat tên bîra mirov. Mesela malbata Berzenciya, malbeta Nehriya, Nehrî yanî Sadatê Nehrî. Ew seyîdê ku şêxên ku ji navenda Nehriyê Şemzînan derketin. Weke dîsa malbatên em bêjin yên dî weke Berzaniya mesela. Ew jî malbatê ku bi tesewufê girêdayî ne. Weke malbata Talabaniya. Ew jî malbatekî berfiran e û bi tesewufê piranî bi ekola qadirîtiyê ve girêdayî. Belê. Yani hêjeyê min dema ku mesela meriv van van derên dîrokî mesela wek bêjin ciyê tesewufê de, ciyê ilmê de ciyên dîrokî ne. Belê. Mesela te behsa Şemzînan kir, te behsa Iraqê kir, te behsa Amediyê kir, te behsa Îranê kir. Li vê wek bêjin di vê herêma me de yani em bêjin Mezopotamya de jî em bêjin Anatoliyê de. Helbet di piştê ku İslamiyet belav bû li wan deran jî ciyên bingehîn ciyên girîng hatin vekirinê. Lê ez mebesta min ev ez bi behsa vê yekê bikim. Niha alimên wisa yani bi desta tilî ancak meriv bijimêre derketine pêşiyan berva. Yani alim gelek hene Lê em wan ya rast belkî em navê wan nizanin. Heke alimên ku berhemên wan di destê me de mabin em dikarin behsa wan bikin. Yan jî em bêjin kesek tiştek ji me re şandibe, hatibe em behsa wan dikarin bikin. Mesela Malayê Cizîrê ku dîwana wî tune bûna, îro belkî me nikaribû behsa Malayê Cizîrê bikirina. Ew kesên ku di warên em bêjin ilmê de, tesewufê de bi pêş ketine, îlle em bêjin berhemek li pey xwe hiştine yan jî Tiştekî wisa di warê tesewufê de cî wî heye yanî em bêjin malayekî helbestek binivîsîne guneyekê wêngê wî çavê lê dirêntin gelek hosteyê me seydayê me hene ku em navê wan jî nizanin. Niha mesleka tesewufê gelek vêje û edebiyat û şi'r û dîwanê ve girêdayî ye. Yanî tesewuf bê dîwan çênabe, bê şi'r, bê helbest çênabe. Çinku meramên endîşeyên tesewufê bi rêbaza eql û rasyonalîzmê nayê ziman. Yanî ew hin endîşeyên em bêjin fewqel ade ne, li jûrî xwezayê ne, yanî metafîzîk li jûrî xwezayê ne, ew endîşe Incaq bi şi'r û helbestê bê ziman. Yani helbest ji bo tesewufê pêwîst e. Yani divê nebe nabe yani. Yani me dîwana mala meriv zanibe divê meriv hizr û edebiyata ziman jî zanibe. Belê. Mesela ya jî em bêjin meriv tesewufê zanibe, divê meriv vê yekê bizanibe. Şertê hemû bêje ewil ew e ku mirov tesewufê bizane. Yani mirov tesewufê nezane mirov hin helbestê wî mirov xelet bi şaş şîrove dike. Yê Melayê Cizîrî û yên dî jî yani. Belê. Îca ev birînekê ya me ye ku te anî ziman. Ez dikarim îdia bikim ku çi ziman ji Kurdî pitir ne layîqê tesewuf û derûnasî û em bêjin sûfîgeriyê ye. Yani ez hûlê îdia dikim ne Erebî ne Farisî û ne Tirkî ev zimanê ku di ewka me herêma me de ji Kurdî pitir li ser vê mijarê nesekinîne. Yanî ji ber çi? Ji ber ku Kurdî û Kurdewarî bi sûfîgeriyê ve girêdayî ye. Nêzîkî sofîgeriyê ye. Yanî eger ku sofîgerî nebe dîwan û edebiyata kurdî dernakeve holê. Mêrdîn Mêrdînê erebê me Mêrdînê dibêjin gotineke waya gelekî taybet heye dibêjin el kelam bi tirkî el kitabê bil erebî el xina bil kurdî kuweyswê. Yanî nivîs an jî em bêjin hedaret şaristanî bi erebî. Bi erebî. Bi erebî. Axaftin ştexilandin bi tirkî xweş e. Lê xina yanî musîqî bi kurdî xweş e. Allah Allah. Zanî? Ja musîqî bi çi tê çêkirin? Bi helbest û wêjeyê tê çêkirin. Yanî kurdî nêzîkî helbest û dîwan û şi'r û eşq û letafet û nezaketê ye. Zimanê kurdî. Eger eger ev birîna ku me te anî ziman nebûna yanî ev birîn çi ye? Sûfîgeriyê me yên kurd, alimê me yên kurd hemî di hizr û fikrê xwe de ew endîşeyên sûfîgeriyê di nava xwe de dihewînin lê mixabin nenivîsîne. Zanî? Yani nenivîsîne. Yani bi gotinê, bi, dev, bi devkî anîne ziman, gelek anîne ziman, gelek hindik ji wan nivîsîne. Weke Melayê Cizîrî, weke Feqiyê Teyran van nivîsîne. Lewma em îro behsa wa dikin. Ez dikarim îdia bikin her melayên me yên medreseyan de, her alimên me yên di tekke û dergahan de tiştek mutlaq eger ku binivîsana nuha me dikarî em behsa şaristaniyekê zeh mezin bikin. Hêja min çima yani ev wê ew kê wê ekolê negiştiye me yani wê hizrê fikrê negiştiye me yani wê hingê dem tune bû yan jî em bijin derfet tune bûn yan jî hizra nivîsandinê tune bû. Yani hizra nivî ehemiyeta nivîsandinê nedizanîn. Ehemiyet He, gelek hindik ji wan dizanîn. Mesela weke Mele Xelîlê Sêrtî. Mele Xelîlê Sêrtî nivîsîne îro em behsa wî dikin di medreseya de hem ilmê mantiqê de hem ilmê sarf û nehwê de îro bûye ekulek Mele Mele Xelîlê Sêrtî çimkû nivîsiye. Lê ew melayê me yên dî jî di wê kapasîteyê de ne, heman di kapasîteyê de ne belkî lê wan nenivîsandine. Eger ku binivîsandina niha me behsa tiştekî dî dikir yanî. Ji ber çi? Çimkû ew derfetê wa hebûn. Derfetê alimên Kurd ji bo sofîgerî û tesewufê û ji bo ilmî derfetê wa hebûn. Çi ev derfet? Kurdî. Zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî ew ke yanî münasibê helbest û dîwan û şi'r û xezelê. Saet xweş. Hêja me me behsa vê yekê bikin ya rast sohbeteke gelek xweş e. Lê em ê berê kameraya xwe dirêjê zikaka bikin. Îro vê heftiyê me ji gel pirsî. Me got gelo nizanim seyda di jiyana we de ya mele seyda we seyda di jiyana we de ciyekî çawa digirin. Pêka gel çi bersiv daye duro dîsa mêr vê derê bin. Civaka me Kurda da seyda hene, alim hene. Erê seyda alim hene erê. Tesîra wan li ser kultura me, li ser heyata me heye gelo hebe çi ye? Seydayê berê, alimê berê weka Seyd Nûrsî, ez ji te re bêjim Cigerxwîn û ez ji te re bêjim Ehmedê Xanê, zanê me yê pêşî hem ji bo dînî û hem ji bo eğîtîma, ji bo gelişma însanetiyê zehf tiştê xweş kirine. Rastî ser min xwe tune. Ji me bêjî Hezretê Pêxember dibêjî, dibê Hezretê Allah jî dibêjî, dibê navbera min û kes tune. Ama saygê me ji we re heye, ilmê wan heye. Ji bo ilmê wan saygê me ji wan heye. Rastî tu bêjî ji bo mirova cinetê cehennemê ne hewcê wan e. Ji xwe mirov Bağliya Xwedê ye. Li mêjê xwe de, taetê xwe de hemî bağliyê Xwedê tu. Tune se, şan ser Kurdê me heye, yani ewna jî mezinê me, ewna jî yani ewna genelê gamet ên. Seyda yani mela ser Kurd kültüra me zêde tesîr wan tune, zen nakim yani. Ez bilgi wana hinek tecrübesiz im yani. Berê milet diçe lê dipirse hema zêde ew wana tune, bilgi wana tune yani. Ez xwe fikra min e. Em serê serê wan de dînê xwe rind zanin. Em her sal diçine ziyaretiya wan tên. Çok şükür em Müslümanın. Û dînê xwe zanin elhamdullah. Mêrkê xandî mêrkê alim tabî kî önemlî ye yanî me re dibe rehber yanî ewna nebin tabî em riya xwe nikarin bimînin. Esa zanim. Tesîra wan ser me heye tabî. Seyda û mele zaf önemlî ne warisê pêxember in ji bo me zaf önemlî ne. Di topluma de cî mela li her derî jî li her cî jî em dixwazin ku topluma wan hebin û mervê baş derkevin. Warsê pêxember mele û şêx em hes ji wan hes dikin. Di nava Kurda de cihê aliman zaf önem dine alima. Yanî tişt wê herne ba alim pirsin, tiştê dînî, ji bûna limêjê, ji bûna helalî, heramî gelekî önem didene alima. Alim nebe tabî milet kêmawiya wî pir heye. Ew ka me bi Quranê ye, bi aliman e heye yanî em bi wan henin. Gelê me zehfî tişta bi guhê xwe bawer dikin. Yeke topluma Müslüman e. Müslüman jî baweriya xwe bi zehfî wî bi mela tîne. Mela çunkî her tiştê bi Quranê. Ha mela hinekî mela şaşîtiya wan jî çêdibin ama wextê toplumê dî niha hîn bîye. Melayê baş, melayê nebaş e hevdu ferq dike. Melayê ku ji bona yanî ku emrê Xwedê dibêjin toplum wana teqîb dike. Seyda û elimê me roniya çavê min e. Di nav bera xelkê kurmanc de gelê me de seydayê me û elimê me ji bona pêşketina me herî girîng in. Yanî di nav bera xelkê xelkê kurmanc de mesela meselek çê bibe veya pêşketinek çê bibe meriv ji wa bipirse, pirsê xwe ji wa bike û wisa meriv pêş bikeve. Etkiya wa jî li ser me tabî kî zehf e û etkiya wa jî heye û hê ê hebe jî hem ji bona xelkê me baş e û hem jî ji bona ummetê baş e. Seyda û alim bê wa nabe. Pêşîvanê me ne, roniya çavê me ne, em ji wa hes dikin. Bê wana kê pêşketin nabe. Li bajarê Kurdan de seyde û alîm zev girîng in, önema wan zev mezin e. Her dem kurmanc zev önemê didin wan. Hema gora fikra me gerek seyde û alîm jî xapêş de bibin daha baş dibe yanî. Seydayê berê ewlê zav rind bûn ser toplumê etkê wan zav bû. Ema ê vî çaxî seyda yani etkê wan zav hindik maye. Êdî milet hewçe bi wan ewk nake. Ez wisa dibînim. Ama tabî seyda û alim gereke toplumê de daîma hebin. Alim û seyda di nava topluma Kurda de cihê wan ji berê de zehf muhîm e. Tija jî cihê wan nayê dagirtin. Ji ber lo jî seyda û alim gereke sürekli li ser dest bêne girtin ve wana zêde bikin. Wana di nava toplumê de Temelê wana sağlam bidine rûnaştandin. Çünkü sigortayê toplumê alim in seydan e. Belayê belku ew alem nebû. Çerx û dewran dewrê gerdûn gon bedê mîna nebû. Arş û kursî hej di mexfê bûn di kenza qudretî. Husnê heq bû îstîwayê lamia eşqê hebû. Arş û kursî hej di mexfê bûn di kenza qudretî. Husnê heq bû îstîwayê lamia eşqa hebû. Nehtibûn hukmê sifatan ew ji zatê lem yezel. Aşiq û meşûqe yek bû şem û hem perwane bû. Husn û hub zat qedîm in lê cuda bin ew jî yek. Lê niha ismê hudûsê hikmet û tefsîl bû. Husn û hub zat qedîm in lê cuda bin ew jî yek. Lê niha ismê hudûsê hikmet û tefsîl bû. Yek di zatê sûr şirînan bû cemal û husn û sor. Yek di qelbê ehle dil nar û celal û cezbe bû. Aşiq û meşûq elheq her du miratê yekin. Lew di eslê cem'ê da eslê qedîm ayîne bû. Aşiq û meşûq elheq her du miratê yekin. Lew di eslê cem'ê da eslê qedîm ayîne bû. Cezbe û seyra sulûkê bi mehebbet nabitin. Cehdaya bi eşq û hub çendê ku kir pê feyde bû. Salikên eşqê yeka yek hewcehênin ez bibim. Cameya pîrê terîqê zerjinik ser şehzade bû. Salikên eşqa yek û yek hewcehênin ez bibim. Cameya pîrê terîqê serjinik şehzade bû. Reng û reng ehlê meqamatê terîqê çûne seyr. Hin celal û hin cemal û sermeyan ew bade bû. Ê birî eynê beqayê bedenûşê eşqê bû. Ê bûyî mehfê fenayê aşiqê bêçare bû. Aşiqê meşûqê da wasıl bi yek bin bê hicab. Mehfe bû bizzat aşiq lew di eşqê perde bû. Lew di eşqê de fena bû da bibet baqî bi dost. Aşiqê baqî nebû wasıl heta fanî nebû. Lew di eşqê de fena bû da bibet baqî bi dost. Aşiqê baqî nebû wasıl heta fanî nebû. Berdewam e. Lê îro em mijara me hem tesewuf e, alim in, seydan e. Ew deverên ku ilim jê derketiye û belav bûye. Em ê behsa wan yekan bikin. Ew alimên ku di wan medreseyan de mezin bûne, belav bûne, her wiha ilmê wan niha em behsa wan yekan dikin, behsa wan şexsiyeta em ê bikin. Lê di nava heftiyê de li ser vê mijarê ku min xebata min lêkolîn kir, navê derkete pêşiya min Çelebî Husamettîn. Çelebî Husamettîn ew kesek e ku Mewlana Celaleddînê Rûmî di mesneviya xwe de behsa wî dike. Dibêje, ez rasterast ez bixwînim, dibêje çê? Dibêje ew ji Urmiyê ye. Gotiye ku ez Kurd im, bi Kurd hatime dinyayê, lê ez wek Ereba niha dijîm. Gotiye ew Şeyh Ubedullah wefaya wî ye, ji neslî wî ye. Behsa kesekî wisa kiriye. Çelebî Husameddîn min min vê nivîsê xwand, mesneviyê da, min lêkolîna wî kir, min got ka ez hevalê xwe bipirsim ew kesên ku derdora me bi wêje edebiyatê re mijûl in ka ew vî navê zanin nizanin mixabin. Min yek kesek jî peyda nekir ku Çelebî Husameddîn li serê biaxife. Ca îro em ê behsa wan şexsiyetên ku navê wan em ê bibihîzin ya jî navê we bihîstiye ku kî ne, çawa ne em ê behsa wan yekan bikin. Îro mêvanê min jî Serokê Enstîtuya Zimanê Zindî. Nesîm Dorî ye. Di nav bernameyê de me got serokê beşa Kurdî ye. Bira Abdurrahman Adak xwe nexeyidîne. Ew jî hêjayekî ye. Lê serokê Enstîtuya Beşa Zimanê Zindî Nesîm Dorî îro stûdyoya min e. Hêjaya min, malûm e me besa hinek wek bêjin tesewufê kir wê heyamê ku ew em bêjin medreseyan de rewş çawa me behsa wê kir. Lê me behsa terîqeta jî kir hinekî mesela Naqşîbendî û Xalîdî. Me hinek behsa wan kir. Malûm e dema mîr û began destê xwe piçek ji medreseyan vekişandin, îdî Naqşîbendî terîqet li medreseyan zêde bela bû. Hêje min kîja cî war hene di warên medreseyan de girîng mesela yek Bîtlîsê ye. Navendeka çawa ye? Ew kesên ku li Bîtlîsê bi nav û deng bûne, navê wan derketiye. Em hinek behsa wan jî bikin. Ya rastî ev tişta ku te gotî û te anî ziman girîng e, balkêş e ku pêşiya Xalidîtiyê rewşa civaka Kurd çawa bû. Ev girêdayî mijara me ye jî. Em ji xwe behsa wê dikin. Navenda herî girîng belkî Bitlîs e. Bitlîs li wir de heman bêje terîqet piranî weke Nexşebendî, weke Qadirî, weke Gulşenî, weke terîqeta Hacegan Bitlîsê de cihê xwe girtiye. Nûrbexşî, Nûrbexşîtî jî heye. Nûrbexşî terîqeta Nûrbexşîtiyê ya rastî cara yekem di coğrafya Îranê de dest pê dike. Şêx Muhammed Nûrbexş heye. Mirîdê wî yê herî giring Şêx Husamettin Bitlîsî ye. Şêx Husamettin Bitlîsî kî ye? Bavê İdrîsê Bitlîsî ye. Bavê İdrîsê Bitlîsî ye. Ca hin berhemê wî yên giring hene Husamettin Elî Bitlîsî. Yek ji wa navê wê En Nusus e. Nusus. Nusus heman bêje ne şerhekî rêk û pêk e lê heman bêje weke şerhekî li ser Fususa Muhyiddînê İbnî Erebî ye. Ev yek. Ya duyem tefsîrek ya wî heye. Tefsîrekî rêk û pêk e û balkêş e. Tefsîrekî tesewufî û felsefî ye. Bi Kurdî nivîsandiye? Bi Erebî nivîsiye. Di vê navê tefsîrê Cami'u Tenzîl ve Tewîl e. Cami'u Tenzîl ve Tewîl. Di vê ew kirê na destnivîs e. Hê nehatiye çapkirin û edîsyon krîtîka wê jî nehatiye kirin. Di vê ewka xwe de tefsîra xwe de behsa ontolojiyê, ontolojî behsa metafizîkê, behsa hebûnê, heyînê bi têgehên felsefî, bi têgehên felsefeya tesewufê, bi têgehên felsefeya îşraqîtiyê, bi têgehên felsefeya meşaîtiyê tîne ziman. Zehf balkêş e. Hê lêkolîn zehf nehatine li ser kirin. Weke dî dîsa ev şerhekiya wî li ser berhema Mehmûd Şebûsterî heye. Mehmûd Şebûsterî berhema wî navê Gulşenê Raz e. Gulşenê Raz şerh kiriye, şîrove kiriye Husamettin Elî Bitlîsî ev jî balkêş e. Weke dî di navenda Bitlîsê de gelekî mutesewif perwerde bûne. Yek ji wan jî bizzat İdrîsê Bitlîsî bi xwe ye. İdrîsê Bitlîsî weke em çawa wî nas dikin weke dîroknasiyê peywendî di nava Osmanî û eşîrên Kurda de, begên Kurda de çêkir û peymanek çêkirin di nava xwe de û ev erdê heye erdê Anadoluyê erdê Kurda ji destê Farisa ji destê Safewiya derêxist ew kir azad kirin û girêdayî Osmaniya vekir. Ev peyman ev binge kê çêkiribû? İdrîsê Bitlîsî. İdrîsê Bitlîsî heman di wextê xwe de mutesewifek. Mutesewif e jî. Berhemê wî yê tesewufî hene. Mesela heşt bihişt ya wî ye. Berhemekî dîrokî ye. Behsa heşt Sultanê Osmaniya dike. Tarîxa Osmaniya heye yanî. Weke dî berhemê wî ye li ser ewkê li ser nefs ilmê nefs em bêjin li ser tesewufê li ser em bêjin zanistê berhemê wî yên dî hene û destnivîsin piranî hê nehatine çapkirin û edîsyon krîtîka we nehatiye kirin. Yani hêje mesela İdrîsî Bitlîsî ya rast dema ku ez navê wî dibîsim ez dibêjim wek dîrok dîrok nivîseke. Evet. Yani lê wek hêjem tî jî dibêjî ku warê wî tesewufê yê sûfîtiyê jî heye. Hê ne derketiye holê hê ne hê eşkere nebûye. Yani berhemê wî yên derheqê tesewufê de hê ewk nebûne hê nehatine nasîn. Yek mutesewufek dî jî Abdelxan e. Em wî weke xanekê nas dikin. Lê mutesewuf e. Evliya Çelebî di berhema xwe ya ku bi navê Seyahetnameyê de hema bêje nêzîkî sih 40 rûpela behsa Abdelxan dike. Yani bêje derheqê hezarfeniya. Ebdelxan de. Hezarfen e. Hezarfen çi ye? Yani di hezar warî de xweyî ilm û zanist e. Pispor e. Îca behsa ilmê wî yê tesewufî jî dik. Wê serdemê tiştekî girîng e, ew mutesewufên derûdûra an herêma Bitlîsî û Diyarbekir, Amedê bi ilmê sîmyayê ve jî şixul dibûn, meşxul dibûn. Ilmê simyayê çi ye? Ilmê simyayê ne ku mov hij madena zêr çêke, ne bi wê watê. Mov mov rihê insan çawa dikî weke zêr. Çawa perwerde bike wî bike weke zêr. Hani li ser vê ev jê re dibêjin ilmê simyayê ku Muhyiddin İbn Arabî behsa vê meselê dike. Ebdelxan bi simyayê ve jî meşxul bûye. Û bi tesewufê ve kitêbên Muhyiddînê Îbnî Erebî, Fususul Hikem û Futuhat-ı Mekkiye zehf xwendiye û li ser zehf mutalaa kiriye. Weke dî Şerefxanê Bitlîsî weke dîroknas e lê dîsa jî têkiliya wî bi tesewufê ve heye. Gelek alimên ku ji Bitlîsê derketine balkêş û hêja ne. Husamettin Elî Bitlîsî nûnerê terîqeta Nûrbexşî ye. Nûrbexşîtî ye. Û Jêm te texmînan de wî bi bi ew kê nivisandiye yanî bi zaravayê tamam kurmancî nivisandiye. Na, Hesamettin Elî Bitlîsî berhemê erebî û farisî ne. Erebî farisî ne. Mesela ez vir dibînim dibêje bi lehçeya Goraniyê ku ew tesewufa xwe dibêje Şehabîddîn El Goranî ji wî jî wergirtiye dibêje îhtimale heye ku yanî ji ber ku ew jî matematîkê, astronomiyê, stêrknasiyê wan ilma jî dizane ew jî. Dibêje îhtimal heye ku bi goranî jî nivisandibe yanî. Yani çi berhemê goranî destê me de nîne ya rastî erebî û farisî ne. Weke min gotiye ew nusûs heye şerhê Gulşenê Raz heye û Cami'u Tenzîl ve Tewîl heye. Husamettin Elî Bisî serdema Akkoyunluya de jiyaye û uzun uzun Hesen re şixuliye. Wê demê paytextê wê dewletê Amed bû. Amedê maye piştre Tebrîzê jî maye çûbû paytextekî dewleta Akkoyunluya Tebrîze jî. Wir jî maye katibîtiya sarayê kiriye. Husamettin Elî Bitlîsî. Ê berhemê wî gelekî giring in. Pir pir balkêş in. Gerek em li ser va bişixulin. Êjê min zêdetir li ew jî li ser tesewufê sekiniye ne wisa? Belê. Ew ji ser tesewufê sekiniye. Belê belê. Ez ez vê merak dikim. Niha mesela navendeke ku em dibêjin Bitlîs, mesela Hîzan heye, Mûtkî heye. Yani li wê menteqê de tev çiyan e, tev sa derên girtî ne. Û hewqas alim di wir de mezin bûne, di wir de bi nav û deng bûne. Yani taybetmendiyeka ji xeynî mesela Îdrîsî Bitlîsî heye ku li wê derê ev medrese bilind bûne. Ê tasawuf jî piçekê înzivayê dixwaze. Mirov xwe ji bajara dûr bike û tefekkurê bike wê dixwaze. Ilim, ilim jî vê dixwaze. Ilim jî tunebûnê dixwaze carna. Bitlîs misaîdê vê ye. Lê Bitlîs bajar e jî yanî. Yani navenda Bitlîsê bajar e. Bajarekî wê demê serbixwe ye. Weke dî ewkên derûdûra Bitlîsê jî hin navçeyên û em bêjin navenda zanist û ilmî de jî hene. Ca Ev me behsa va nava kir, ev nav bi piranî bi nûrbexşîtî û nexşebendiyê tê naskirin. Lê terîqeta qadirîtiyê jî heye di navenda Bitlîsê de. Ew kesê ku qadirî ne piranî herêma Şemzînan koçber bûne hatine herêma Bitlîsê li wir cih bûne weke kê weke mesela Ebdilcelîlê Bitlîsî sedsala hejdemîn. Ji Şemzîna hatiye ew kê Bitlîsî weke Şemsê Bitlîsî weke Muştaqê Bitlîsî ew jî navekî zaf girîng e ev qadirî ne. Muştaqê Bitlîsî xweyî ekolek e di bin ewka sêlwana terîqeta qadirîtiyê de. Qadirîtî du şaxê wê yên girîng hene di nav Kurda de yek Muştaqiye ye ku bi Muştaqê Bitlîsî damezrînerê wê ye, yek jî Xalisiye ye. Xalisiye jî Şêx Evdirehman Xalis Talebanî heye. Hani xweyî ekûl e. Ev her du şax nav Kurda de zehf bela bûne. Heta kîjan demê, heta serdema Mewlana Xalidê Şehrezûrî yanî damezrînerê terîqeta Xalidîtiyê. Mesela wê serdemê de dema ku Mewlana Xalid derketî wê serdemê de Qadiriya muxalefeta wan kir. Hani di ku derê piranî li Şehrezorê. Yek ji wan Şêx Merûfê Nûdehî bû. Qadirî bûn. Lê piştre Xalidîtî derket û belav bû û gelek malbat û gelek herêm bûn nexşî weke Sadatê Nehrî. Weke Şemzînan ku Seyîd Taha Nehrî û piştre zarokên wî û. Heta îro jî ew ekol dewam dike. Saet xweş. Hêje me me behsa navendeka dî jî heye. Cizîrê û Amedê jî heye. Ebene. Divê em behsa wan yekan jî bikin lê pêşiya ku em behs bikin Mala Salih bira ji me re qasîdeyekê bixwîne dû re dîsa mêr vê derê bin. Ali rabe heta kengî Tu gafil bî bi vî rengî Bişo qelbê ji vî rengî Here rê rast di cadê de Bişo qelbê ji vî rengî Here rê rast di cadê de. Te bê feyde umr bûran Di qelbê xwe li rûnan Hecî qencî te jî fûran Roja tew çû bi erdê de Hecî qencî te jî fûran Roja tew çû bi erdê de. Dibî poşman li vî umrî Dema ku tu biçî bimrî Heçî umrê te ma gorî Biborîne di tewbê de Heçî umrê te ma gorî Biborîne di tewbê de. Bike tewbe bi qelbê saf Eya bi eql û bi însaf Neko dîsa bike îxlaf Di vê soz û di ehdê de Neko dîsa bike îxlaf Di vê soz û di erdê de. Heta kengê tu wê hebî Ji wê rêza niran hebî Heta kengê tu wê hebî Ji wê raza niran hebî Li ser rêka xwe narabî Heval çûne tu wê cî de. Li ser rêka xwe kar nabî Heval çûne tu may cî de De kara be ji vî halî Nebe mexrûr bi vî malî Qena bêjî demek xalî Diçî axir di qebrê de. Qena bêjî demek xalî diçê axir di qebrê de. Di dinyayê heçî rabî feqîr û şeyx û axa bî ji ber mirinê xilas nabî di şerq û hem di xerbê de. Ji ber mirinê xilas nabî di şerq û hem di xerbê de. Ela ey sahibê qesrê dema ku tu biçî qebrê nizam çawe bikî sebrê divê toz û di xerbê de. Nizam çawe bikî sebrê di wê toz û di qebrê de. Di dinyayê te keyfir kir, te zulm û cewr û heyfir kir, bi nerka te çi hasil kir, di vê resm û di vê rê de. Bi nerka te çi hasil kir di vê rism û di vê rê de. Gelek kes tê de xirrane dema çûn mane poşmane feqet borê ji dest wan e kesê çûn nayên bi şûnê de. Feqet borî ji dest wan e, kesê çûna yê bi şûn e. Medreseyên me Kurdan em behsa alimên wan dikin, navendên medreseyan dikin. Îro mijara me her wiha edebiyat e, wêje ye, dîroka Kurdî ye. Em behsa vê yekê dikin. Serokê Enstîtuya Zimanê Zindî Nesîm Dorî îro li stûdya me. Me behsa navenda Bitlîsê kir, ew kesên ku alimên ku li wê derê derketine pêş. Ca em ê niha behsa Amedê bikin ku ew jî navendeke gelekî girîng e. Hêjayê min ku li vê derê li Amedê me dine Şêx Mehmûdê Urmevî derdikeve pêşiya meriva. Pêşî em behsa wê menteqê bikin yanî Amedê bikin. Amed dereka çawa ye di dema Bitlîsê de yanî Bitlîsê hewqas alim derketine wê hingê dema em bêjin Muradê Çarem. Wê hingê jî Qadirî tesîra we zêdetir bû yan rewşeka dinê hebû li wê derê? Belê, te dît ew şerê di nava Osmanî û Sefewiya de gelek bandorê cuda hate nîşandin, xwe nîşan da. Alimên Sunnî ku Kurd an Tirk an Tirkmen ji ber zulma Sefewiya revîn. Hatin Anadolê, hatin aliyê Bitlîsê, hatin Amedê. Şêx Mehmûd Urmevî jî an alimên Urmevî jî welê ne. Ya Urmevî ji Îranê ew hatiye. Belê Urûmiye. Urmevî yanî ji Urûmiye yanî. Urûmiye ket destê Safewiya de û serdema Şah Ebbas de em bêjin pêşiya wê jî. Alimên Sunnî yên Kurd revîn ji ber zulma wa. û hatin navendên weke Bitlîs û Diyarbekir Amedê û navendên dî jî. Yek ji wa Şêx Mehmûdê Urmevî ye. Şêx Mehmûd Urmevî însanekî zehf karîzmatîk û balkêş e. Tê demekê kin de mirîdê wî gelek dibin û zehf dibin li gorî çavkaniya seyahetnameya Evliya Çelebî wê serdemê de 40,000 mirîdê wî hene li Diyarbekir tenê. Em bêjin mubalaxe ye, bila nîvî mubalaxe bi 20,000. Gelek zêde. Gelek zêde wê serdemê de û hêjmara Diyarbekir dibînî ber çava, hêjmarekî zehf ew ke mezin e yanî. Sultan Muradê Çarem dema tê fetha Bexdayê, sefera Bexdayê, rêya wî Diyarbekir dikeve, wir sedkine Şêx Mehmûd Urmevî û mirîdê xwe pêşwaziya wî dikin û diçin pêşiyê, gelek qedrê hev digirin û Şêx Mehmûd Urmevî mijdeya fetha Bexdayê dide Sultan Muradê Çarem, hin îzahet û hin detaya jî jê re dibêje. Piştre diçin Bexdayê û Bexdayê fetih dikin. Vegerê de Sultan Muradê Çarem dibêje em rêya xwe dîsa Diyarbekir ew bikin û ji ber ku em ez dixwazim Şêx Mehmûd Urmevî bibînim. Tên Diyarbekir dîsa Şêx Mehmûd Urmevî dibînin. Lê hin kesê ku fesadiyê dikin û hesûdiyê dibin Şêx Mehmûd Urmevî şikayeta wî li bal Sultan dikin dibêjin ev kesê he bi îdiaya mehdîtiyê dike. Îdiaya mehdîtiyê dike û bi ilmê simyayê ve meşgul dibe zêra çêdikin û dewlemendiyê dixwazin. Sultan Murad Gazî Şêx Mehmûd dike dibêje ev çi mesele ye hûn simyayê ilmê simyayê hûn pêk tînin ane dibêje belê. Em pêk tînin lê ne ji bo dewlemendiyê. Ji bo ku em zêrên piçûk çêdikin, em didin sufiyên xwe, mirîdên xwe ji ber ku birçî nebin. Dibêje çawa? Dibêje kerem ke were em ê nîşanê te bidin. Sultan Muradê Çarem diçin atolyeyê û Şêx Mehmûd Urmevî bi xwe wa zêra weke topên piçûk çêdikin û dixwin û 24 saetan pitir birçî nabin. Ev terbiyeke, usuleke terbiye ji bo sufîgeriya, ji bo tesewufê. Şêx Mehmûd Urmevî piştî ku vê nîşan dide, Sultan Muradê Çaran dibêje temam, vegerê mala xwe, lê şev leşkerê xwe dişîne mala wî, wî dixeniqîn û dikujin. Yani tirsên, ji ew ka ji hêza wî tirsên. Ev terîqeta Şêx Mehmûd Urmevî jê re dibêjin dergaha Urmiyê. Dergaha Urmiyê an jî dergaha Xacegan. Xacegan yani xoceler. Hene xoceyên mezin yani mamosteyên mezin wir de hene. Ev terîqet terîqeteke neqşibendî ye koka wê digihê Asyaya Navîn. Asyaya Navîn de wê demê şahê neqşebendî em bêjin Şêx Ubeydullahê Ehrar ji wê tradisyonê tê û tê heta Diyarbekir. Piştî Şêx Mehmûd Urmevî. Tê edamkirin, tê kuştin, ew terîqet dîsa dewam dike bi saya kurê wî Îsmaîl Çelebî. Îsmaîl Çelebî musîkîşînasekî zehf balkêş e. Wê serdemê Diyarbekir de musîqî, ilmê musîqiyê, ilmê sîmyayê jî zehf tê tetbîqkirin. Heta di zikr û ewradên sûfiyan de, dergahan de li gorî çavkaniyên Evliya Çelebî ji me re dibêje, li gorî çavkaniyên Peçevî a Naîma. Ji xwe hêjeyê min ev çavkaniyên Evliya Çelebî ne ku Mehmûd Urmêvî jî hatiye îdamkirinê. Ne Evliya Çelebî tenê wê demê Naîma heye. Tarîxê Naîma an jî Peçevî. Tarîxê Peçevî yani tarîxê Osmaniye teva behsa vê meselê dikin. Wê serdemê de ilmê musîqiyê zehf pêş de çûye. Mesela wê de wê serdemê Diyarbekir de Yani mebesta te muzîk e yani. Musîqî, eh me muzîk. Me me çi got me got nexme li gorî Kurdî ye. Yani el Kurdî bil ghina me got. Nema yani Kurdî yani stran Musîqî bi kurdî xweş e. Wê serdemê terîqeta Gulşeniye heye li wê derê. Îbrahîm Gulşenî ji Diyarbekir e. Wê serdema Şêx Mehmûd Urmevî. Ew hema bêje şêxên wan tev musîqîşinas in. Besteyê wan hene, gufteyê wan hene. Xwe xwe tetbîq kirine. Di zikrî de tembûr û saz û ûdê lê didin û reqsê dikin. Ev tradîsyona ji Îbnî Erebî heta serdema Mewlana Xalidê Şehrezokî ev tradîsyon dewam kiriye. Lê piştî Xalidîtî derket, em karin li ser wê jî taybetî bisekinin çawa derket, ew xweza taybetmendiyên civakê wê serdemê çawa bûn, çi guhertin çêbû ku heta Xalidîtî derket, em karin li ser wê jî baxivin. Lê niha bi giştî em dibêjin heta ku Xalidîtî derket, Ev tradîsyona musîqiyê û sîmyayê û em bêjin di terîqeta de texennî û musîqî û reqs hebû. Reqs çawa hebû? Yanî sûfiya dema zikir dikirin di halê em bêjin cezbeyê de radibûn piya û reqs dikirin. Weke semaya mevlevî ya. Belê belê. Belê. Ew niha dîsa em dibînin di nava hinek terîqetan de dîsa ev yek heye. Yani Terîqetên Nexşiya de tune ne? Nexşiya de tune. Ê Qadirî û em bêjin Rifaiya de hene. Mesela li Iraqê jî hê jî ev tradisyon dewam dike em dikarin bêjin. Hêjê min li vir de malûm e navendeke girîng e Amed niha jî gelekî girîng e. Di vê serdema me de jî hinek nav hene derketine ku yek ji wan jî ew e ku Şeyh Abdurrahmanê Axtepî ye. Ew jî di vê serdemê de hatiye dinyayê. Hêjê min di dema ku meriv Bitlîsê û Amedê de tîne cem hevdu dereka gelekî hêja jî dertê ew jî Cizîrê ye. Yani dema ku tê Cizîr wek dereka efsûnî ji min re tê tê ber çavê min wisa tê hişêm de heye ku medreseya sor wê medresê dema ku meriv dikeve hundirê wê ew devereka wisa efsûnî ye wisa meriv hizir dike. Ku me Maleyê Cizîrê bi xwe li wir da medreseya sor da 30 sala muderisiyê kiriye. Navendeka girîng e. Her wiha Ehmedê Xanê dîsa li wê li wê herêmê hatiye dinyayê li wê derê jiyaye ku berhema xwe ya bi navê Memozînê ku gora Memozînê jî bi xwe jî li Cizîrê ye. Navendeka muhîm e, girîng e. Em hinek behsa wê jî nekin. Em behs bikin. Dema mirov Bitlîs û Amed û Cizîrê danin ber hev, Weke te jî gotî taybetmendiyên Cizîrê gelekî cuda ne. Niha di Cizîrê de. Jî bi xwe ji xwe Cizîrê ne Belê em jî Cizîr herêma Cizîrê ne Silopî Cizîr Şirnex. Niha em dikarin Cizîr weke ekolekê binirxînin. Bitlîsê weke ekolekê binirxînin. Amedê an Şehrezûrê weke ekolekê binirxînin. Ev ekol li ser têgeha çêdibin, li ser nava çêdibin, li ser ekola em bêjin ekolên felsefî an tesewufî çêdibin. Ev mijarekî taybet e, motkar li ser ve baxive. Lê Cizîr ji du aliya ve girîng e. Yek ji aliyên zanistên pozîtîf ve weke em bêjin astronomiyê, weke em bêjin sîbernetîkê, weke ilmê kompîterê kevin sîbernetîk, weke em bêjin otomatîk, mekîneyên otomatîk li ser va lêkolîn hatine kirin weke Ebûlîz El Cezerî hem li wir hem li Cizîrê hem li Diyarbekir ev lêkolîn hatine kirin. Ji aliyek dî ve ilmê manewî yanî ilmê tesewufê, ilmê helbest û dîwanê di vî warî de jî Cizîr derdikeve pêş. Ê dema em bêjin Cizîr kî tê bîra min Melayê Cizîrî tê bîra. Melayê Cizîrî ekol e. Yanî xweyî ekolek ye. Yanî em bêjin Melayê Cizîrî opus magnuma zimanê Kurdî nivîsiye. Weke te jî pêşî de got, yanî dîwana Melayê Cizîrî herî asta bilind e ji bo edebiyata Kurdî. Êca dîwan ji xwe behr e maşallah. Weke behrê ye, weke qulzûm û deryayê ye, bêbinî ye. Mo çiqa lêkolîn û mijarê li ser dike xilas nabe. Heta niha min wê rojê min hêjmart, min heta niha du kitab, em bêjin nêzîkî 10 11 gotar û teblîxên sempozyûmên navneteweyî min pêşkêş kirine. Hê jî hê jî ez dixwazim li ser bişixulim. Xilas nabe yani. Di vê dawî de min li ser sema'ê yani reqsê, musîkî û reqsê di dîwana Melayê Cizîrî de min gotarekê nivîs kovara me ya bi navê Muqeddîme de ku te jî danasîna wê kir pêşan û çend heftiya li wir de derketiye. Niha Melayê Cizîrî xweyî ekol e. Kî li vê ekolê de hene? Mesela Feqiyê Teyran di vê ekolê de ye. Feqiyê Teyran jî hema heman şêwe û terz û em bêjin ewka de weke Melayê Cizîrî dişibhê Melayê Cizîrî. Weke dî heta vê serdema davî de ke Ezîz weke hin ekolên cuda derketine piştî serdema Xalidîtiyê weke Basret. Basret gundekê nêzîkî cayê Gabarê ye, nêzîkî Cizîrê ye. Li wir Şêx Xalidê Cizîrî, Şêx Xalidê Basretî em bêjin. Li wir de derketiye û şêxekî zehf mezin e û xelîfeyê Mevlana Xalidê Şehrezûrî ye. Weke dî dîsa di navenda Cizîrê de mesela Seyid Qedriyê Cizîrî. Ew gelekî nasê wê ye. Belê belê yani mamê me ye. Seyid Qedriyê Cizîrî jî bi ewkê ve girêdayî ye. Xelîfeyê Mewlana Xalid Şehrezûrî xelîfeyê wî yê yekem. Şêx Osman Siraceddîn Tabîlî. Saet xwe. Hêjeyê min li vir de em ê bêhnokekî bidin. Em behsa Cizîrê dikin. Belê, xilas nabe. Malûm e yanî gelek di wara de bi pêş ketiye wek ilmên pozîtîf, ilmên yê tesewufî. Di vê heyamê de jî Cizîr bi aweya em bêjin turîzmê jî, xwenasînê jî ji bo ku bajarê Cizîrê bide nasîn jî hewl dide. Malûm e dereka gelekî dîrokî û qedîm e. Li Îstanbulê jî niha fuarek heye. Dîsa wê fuarê de standa Cizîrê ya herî bi reng e. Niha hevalên Mahmûd li ber wê standê ye. Mahmûd siba te bi xêr be li Emîtê em behsa Cizîrê dikin û tu li ber wek bêjî keştiya Nuh pêxemberî li ser standa Cizîrê çi heye li wê derê û çi pêşkeş dikin? Belê Hüseyinê Ker em jî silamê xwe ji te û mêhvanê te re dişeynin. Mijara te jî îro gelekê girîng gel Cizîre. Em jî vê gavê li Fuara Emîtê li Stenbolê li Emît Fuariyê ne ya 22yemîn Emît Fuariyê li vê derê dest pê kir. Ev roja sêyan de ye. Li vê derê kelecaniyeke gelekê mezin heye. Bi 85 dewlet beşdarî vê fuarê dibin û wek din jî 81 wîlayetên Tirkiyê li vê derê çand û hunera xwe nîşanî welatiyên vê derê dikin. Em jî vê gavê li ber standa Şirnexê ne weke hûn dibînin li pişt min jî li vê derê kelecaniya Şirnex ya gelekê mezin heye. Li aliyekê dawetê dikin, li aliyê di cil û bergê xwe nîşanî ziyaretçiyên vê derê dikin. Vê gavê ez ê nêzîkî mêvanê xwe bibim. Li vê derê mêvanê min hene bila behsa Şirnexê bikin ji min re. Keko merheba ji we re. Îro fuara MBT em dibînin ku standa Şirnexê ji bo welatiya gelekê bal dikêşe. Gelo welatiyê bên Şirnexê wê çi bibînin? Bila çi bibînin? Serî de ez xwe bidin naskirin ez Midûriyê Kultur Turîzma bajarê Şirnexê me. Hûn xêr hatîn ji bo vê şandinê ez gelek spas ji bo Mustafa Ekîcî û ji bo Gulabî Bey dikim. Welatiyê bên Şirnex wê mirovatiyê bibîne, wê Çiyayê Cûdî bibîne, wê Hezretî Nuh bibîne, wê mirovatiyê bibîne, misafirperweriyê bibîne û gelekê bajarê mirov bajarê mirovatiyê ye Şirnex. Em gelek keyfxweş in ji bo weş. Gelek spas dikim. Serçavê min. Belê Hüseyin Eker vê gavê hevalên min jî tu dibînî cilûbergê botanî li xwe kiriye. Em ê pirs bikin gelo vî cilûbergî çi demî li xwe dikin? Bila ew ji me re behsê bike. Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin. Ev cilûbergê tên botanî gelekê spehî dixwin. Hûn dikarin ji me re behsê bikin? Kî wextî de hûn va cilûberga li xwe dikin? Ji me re behsa wê bikin. Belê ez ewel xwe bidim naskirin. Ez navê min Maruf Haşimî ye. Ez TÜRSAB îl temsilciyê Şirnex im. Vê dê hatina me vê dê em cilûberkê xwe û kultura xwe û misafirperweriya xwe û tarîxa xwe tiştê xwe li vê dê bidin niyazkirin û gel xwe û gel ajantê me yê Şirnex. Gelo ev cilûbergê ber te ev çi jê re dibêjin? Tu karî me re behsa Belê. Ev e şal û şopik in. Em roja dawetê em li xwe dikîne, roja xweşiyê û roja tenahiyê em va cilka we digirîne bo keyfxweşî çêbitin û em gelek hez dikîn eve kultura me de û eve çend hezar sal jî heye em li xwe dikin em pê keyfxweş dibîne. Gelek spas dikim. Belê gelek sağ bî. Belê Hüseyin Eker li cem min jî xwişikeka min heye cilûbergê wê jî gelekê bal dikêşe. Qasî me dîtî li vê derê nav deh deqegê de belkî sedan insana pê re wîne kêşandiye. Xwişkê merheba ji te re tu bi xêr hatî. Ev cilûbergê kî heremê ne? Tu karî ji me re behsê bikî? Ev cilûbergê me yên herêma Şirnexê bi taybetî herêma Hezexê wek yê Dêmaniyan wek yê Koçeran bi dîrokê de dayikê min ev cilûberg li xwe dikirin. Kiras û xeftanê me ne, ê lewendî ne û ê bakwanî hene, ê kiçan hene, ê Soran hene tev me tev de hemî danaskirinê em dikin ji bo teva welatên dinyayên ê li emîta fuarê ne. Bi taybetî ne cilê me tenê hunerê me hene xwarinên me me anîne wek kulîçê me wek kulîçê me gol hezexê bi taybetî em çê dikin hunerên me û çandên me û hebûnên me yê dîrokî wek dêra me ya hezexê ev 2000 sal e heye û An duwemîna kevna dinyayê de ku Mesîhî ye, dêran ma em dixwazin van hebûnên me yê dîrokî bi taybetî bi turîzmê kî ez ji hezexê me û karê min turîzm e, ez dixwazim wê danaskirinî teva dinyayê bikim, teva welatên hemû welatan bikim kî ku werin werine ba ma em wan tişta nîşa wan bidin. Gelek spas. Spas xweş. Hüseyin Eker li cem min jî me got li Botan Cilûbergên gelekî qedîm hene li vê gavê ev jî cilûbergê jê re dibêjin şirnexî. Xwişka min ev kefiya serê te cilûbergên te tê çi menê hûn kengî va cilûbergan xwe dikin? Em bu cilgê xwe li daweta we digihînin, rojê xweşiya we digihîn ev fîstonê cingê şirnexê ne. Ev ê li ber me navê fîston e, yê li binî kiros e. Ev ê he navê wê lewendî ye. Yo serê min navê wê xovik e. Jingên xwe me her bo fîstonol dawet û rojê xweşiya de werdigirin. Gelek spas. Gelo eleqeyek çawa heye ji we re? Em ser navê Şirnex û Rengîn têne. Em gelek keyflî ne îro em hatî vê dê. Şirnex dernekê me hene. Şirnex Yeşeren Gençlik Derneği, bir de Geleceğe Işık Saçan Şirnex Kadın Derneği, Cizre Birca Bele Kültür Sanat ve Kalkınma Derneği. Jingê me têne dê faydalanmış bin. Ev tiştê her jê wan me înan dîne vê dem sergelenmiş ki em gelek keyflî ne. Gelek spas. Belê Hüseyin Eker li vê derê bi Cizîra Botan, Silopiya Şirnex, Güçlü Konak, Beytü Şebab hûn dibînin vê gavê jî Ev govenda herêma Şirnexê ye bi rengekî gelekî xweş derbas dibe li vê derê. Eleqeyekî gelekî mezin dibînin. Standa Şirnexê gelekî bi rengîn e weke cilûbergên xwe weke wînên Şirnexê anîn, Silopiya Cizîrê Hezexê anîn. Em dikarin bêjin li vê derê turîzm ya çand û turîzma Emîtê keyfxweşîke gelekî mezin vê gavê berdewam dike. Em jî li standa Şirnexê bûn îro. Me ji we re standa Şirnexê da nasîn. Li vê derê hûn jî dibînin govendekê gelekê xweş heye û li aliyê din jî bi tarîxa xwe, bi çanda xwe, hunera xwe welatiyên Şirnexê li vê derê xwe didin nîşanî welatiyên tên Emîtê li vê derê ew jî xwe din nasîna welatiyên tên vê derê digerin. Em jî ji bo we ev îmkan dayê me em spasiya we dikin Huseyîn Eker. Mahmut gelek spas. Binêrin evana dîmenên bi zindî zindî li Îstanbulê ne temaşevanêja fuara Emîtê. Îro me jî behsa Cizîrê kir. Ev wek bêjin derên dîrokî jî gelekî xweş bûn li wê derê. Niha reqsa Cizîrê hûn dibînin temaşevan hêja. Tabii me behsa medreseyan kir, me behsa Ew melle û alimên ku wan medreseyan de bilind bûne, bi nav û deng bûne, her wiha dîroka xwe, dîroka kurdî jî em wan zanin, me behsa wan kir. Îro mêvanê min Serokê Enstîtuya. Zimanê zindî Nesîm Dorû bû hêjayê min tu bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Sabî te hebî ez gelek spasiya we dikim. Xwedê ji te razî be hêjayê min. Mala te ava min behsa Seyîd Qedrî me kir. Bele. Herî dawî me wê derê bîhnokekî me day. Bele. Em hêdî tên dawiya bernama xwe. Bele. Hêjayê min ez bawer im helbesteka Seyîd Qedrî jî heye. Bele. Tu bikarî bijî me re bixwînî wisa em bi dengê te em dawî bikin. Çê dibe? İnşallah dibe dibe. Ev helbest ji dîwana Irfan e. Navê dîwana Seyîd Qedrî dîwana Irfan e. Bele. Navê helbestê jî îro ji Nesîmê Sorgulan. Bele. Kerem ke hêjayê min. Îro ji Nesîmê Sorgulan dîsa dihat biskan helek. Bêhnê dida can û dilan mest bûm ji ber wê pir gelek. Mest bûm ji ber biskan siyah wê dêmmunîra mislê mah. Dad û medet sed ah û ah Allah çi sultan û melek. Allah ji wê pir nazikê Îsa li min winda dikê, Miryan ji qebra ra dikê, Wellah bi çehvên reş belek. Allah Allah. Çehvan li min hey kir beser, Gorî bikim can û ceger, Dîna cemala her seher, Ron kir li min erd û felek. Allah. Ron kir felek ta erşê nûr, Ker kir li min perde û stûr. Subhan ji xellaq û sebûr, Ma qet hene wek te melek. Ma qet hene wek te perî, Husna te bû Yûsûf birî, Cennet bi te zînet kirî, Qesem bi zulfa tey xelek. Cennet digel erş û sema, Enwar û ezharên çema, Husna Hebîb û Meryema, Dîsa ji ber tac û perek. Billah ji ber taca Hebîb, Jê çêdibûn her çî lebîb, Eksa dida, eksê dida, dil bû lehîb, lewma dibûm pêt û pelek. Pêtê dida canê şirîn, ji wê enwera cubhet emîn, ji çehvên hezîn tên av û xwîn, seylan diçû ta ser semek. Dîdê me daîm dur rijan, erd û sema tev jê hejan, hûtê bihûran jê pijan, atêş li min xan û şebek. Qedrî ji can atêş dida, ya nar û kûnî barî da. Îrhem ubeydek ya Xweda, fî işqiha umriha delek. Wele saeta te xweş be hêjayê min. Mala te ava be. Gelek gelek spas. Em hatin dawiya bernama xwe temaşevanên hêja. Malûm e me bi bi helbesta me dest pê kir, dawiyê jî me bi helbesta me xilas bikin. Me wisa gotibû sibê dîsa di heman saetê de saet nihan de me li gel hevdû bin heya wê yengê bivînin di xêrê xweşiyê de bi her tişt li gor dilê we xatirê we.